دوێ ئەم هەموو گەلێکی بە هەستیاری بە بەرپرسیاریەکە دیرۆکی لە هەمبەر مەڵەتێمە ji ber şerek bibe Kurdistan namêne. Yani hem de aliyê leşkerî de wezirareke mezin bê, hem diwarê guhertina demografî de. Yani xelkê me wê ji ber şerbazdin wê vala bê. Xelkekî dî wê keve şûnava da. Divê em hemû hêncetên ku îro hena ji bo xatirê şerekî em nehêlin wa hênceta ji holê rakin. Heger wala PKK li wir e divê PKK li wir nemêne. Heger wala îdeolojiyeka taybet li wê de divê nemêne. Heger çi em hemû alîkar bin ji bo xatirê em wê derfeta nedin ji bo xatirê şerek li Herêmê Kurdistana Sûriye. Yani esas em hinekî vegerin weketa behsa destpêkê kir. Rastî ji roja pêşî de mezanî bû ev sînaryo li pêşa me. û her medgot jî medgot ne Tirkiye qebûl dike û ne bi te awayî jî em karin tiştekî ji miletê xwe re bi vî rengê hayî em xewnekê difrojnewa û me dezgeh ava kirine me dewlet çêkî me ne rast bû. Yani ne Tirkiye qebûl dikir hêzekî ku hesab dikir dijminê wê li ser sînorê wê bê ne jî Amerîka hazir bû berjewendiyê xwe Tirkiye re têk bide ji bo xatirê vê hêza hena. Ji ber wê me digot bere ev hêncet nemênin, bere rengekî dî bê, bere bi awayekî dî bê. Lê mixabin ji 2012 ku hatin herêm kirine destê xwe da ji hingî heta niha dikarê bêje monopola siyasî heb. Yani ji xêrî wa pêva wa biryar distan, wa digot em eminiyê weke bê nûnerê miletê Kurd û emin heta em gihandina ku 11,000 xortê me şehîd ketine bê ittifaqeke siyasî û bê tiştek û em gihane vêna. Her hal divê vê cev ji wa tecrüba fêde bikin. Heger me tiştek xelet kiribe em lêvegerekê bikin ka em li ku derê em jê vegerin ji ber neha Kurdistana Sûriye hemûyî li ber ewa tunebûnê ye. Em divê navê de me rastî gelek hewildan dan. Têkiliyê me yê derve me gelek xebat serkirin. Me bi Almana re, bi Rûsa re, bi Fransiya re, bi Emerîkiya re, bi hemû re em di têkiliyê de bûn. û tiştê me sereke çawa em karibin nehêlin miletê me bibe qurbana bazarina siyasî gotê kirin. Taybet weke gotî milet. Yani ev şer rawestê guhertinê demografî nebin. Heger hatû velayeke siyasî li wê derê çêbû Kurd bi rengekî dî karibin wê velayê dagirin, îdara xwe bikin. Weke bê dextek li ser va dewleta û hêviyek got di pirsa destûrê de, destûra Sûriyeya nû de mafê Kurda werê çespandin.